Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin Kurdish Lessonsê. Ev vîdeoyeke nû ye, derseke nû ye û di vê vîdeoyê de ez dixwazim em bi tenê bi kurdî ji hev fêm bikin. Tenê bi kurdî ez ê bibêjim û hûn ê jî guhdarî bikin, carinan hûn ê fêm nekin, carinan hûn ê fêm bikin, lê di dawiyê de ew ê gelekî bi kêr bê, bi kêrhatî bê. Îca em vegerin ser mijara xwe, mijara xwe ya îro. Îro ez dixwazim bi we re pirtûkekê bixwînim. Pirtûka me ya îro li ser dengbêj Şakiro ye. Navê pirtûka me Şakiro ye, Şakiro. Û ev pirtûk ji aliyê Kenan Söylemez ve hatiye nivîsandin. Ne pirtûkeke stûr e, ew pirtûkeke zirav e, zirav e, ne stûr e. Û dema ku min ev pirtûk xwend, Ez min gelekî bi kelecanî xwend. Ji ber ku çîrok hen yanî çîroka jiyana Şakiro heye, çi hat serê wî, wî çi dikir, kîjan stran digotin, kîjan dengbêjî digotin û derdora wî, civaka kurdan, salên ku ew li dinyayê bû, ez dikarim bibêjim ku Şakiro, Şakiro kengî hatiye dinyayê? Bisekinin, bisekinin, bisekinin. Bawerim erê niha sal nayê bîra min lê bawer bikin demek berê bû, demek dirêj berê bû. Û di vê pirtûkê de Destpêka pirtûkê gelekî xweşik dest pê dike. Yanî paragrafa pêşî ya vê pirtûkê keyfa min gelekî jê re hat. Min bi kêfxweşî xwend û min ew paragrafa pêşî min binê wê xêz kir, highlight, binê wê xêz kir. Deqeyekî he. Dibînin? Erê. Ev paragrafa pêşî ye. Ez ê pêşî hemû paragrafê bixwînim. Ne gelekî dirêj e. Û dûre em ê hevok bi hevok li ser peyvan, li ser lêkeran, li ser sentaksa hevokê hûr bibin, kûr bibin. Ez dixwazim em zimanê nivîskar fêm bikin û hin gotinên xweş tê de hene, hin îdyomên xweş tê de hene. Ez dixwazim hûn van îdyoman jî hîn bibin. Erê em dest pê bikin. Êvareke reş û tarî ber bi şevê de diçû. Heyvê xuya nedikir û çav çavan nedidît. Li derve baraneke hûr hûr dibarî. Baranê bêhna erdê xweş kiribû. Yek car ji dûr ve hewtîn û zivrîna kûçikan dihat. Hin kesên ku dereng mayî gavên xwe bi lez diavêtin. Por û sermilkên sakoyên wan şil bûbûn. Solên wan ji ber baran û axê di nav heriyê de mabûn. Gava li derî xistin û ketin hundirê malê, jin û zarokên li salonê ku guhê xwe û laşê xwe dirêjî ber bi odeya mêvanan kiribûn, xwe dan alîkê. Ji bo mêvan derbas bibin. Piştre dîse guhê xwe bel kirin, guhê xwe bel kirin ber bi odeya mêvanan ve. Ev paragraf nizanim çima lê kêfa min gelekî jê re hat, pir xweş e. Û niha em bi hev re li ser her hevokê bisekinin, rawestin, bibînin çi dibêjin. Hevoka pêşî. Êvareke reş û tarî ber bi şevê de diçû. Êvareke reş û tarî. Hûn dizanin reş rengek e. Mesela porê min reş e. Porê min reş e. Û tarî dema ku ronahî tune ye. Yanî ne ronahî ye, tarî ye, reş e. Dema ku dibe êvar dinya tarî dibe an jî malên nava malên me tarî dibin. We fêm kir? Dibêje êvareke reş û tarî ber bi şevê de diçû. Yanî êvar diçû. Ber bi şevê ve, yanî dibû dereng, wext derbas dibû, êvar ber bi şevê de diçû. Ez dikarim bibêjim ez diçim ber bi dikanê de. Ez diçim ber bi hevalên xwe de. Okey? Ber bi Ber bi tetetent te yanî hûn diçin wî aliyê, hûn bi wî alî ve diçin. Baş e. Hevoka duyem. Heyvê xuya nedikir û çav çavan nedidît. Xuyakirin, hûn dizanin xuyakirin çi ye? Xuyakirin dema ku em tiştekî dibînin ew tişt xuya dike. Mesela ez niha xuya dikim hûn min dibînin lê Ez niha xuya nakim. Niha xuya dikim. Okey? Dibêje heyvê xuya nedikir. Yanî te nekarî heyvê bibînî. Heyvê xuya nedikir. Û çav çavan nedidît. Ev îdyomeke xweşik e. Çav çavan nedidît yanî yanî gelekî tarî ye, gelekî reş e, tu nikarî çavekî bibînî. Tu nizanî li derdorê çi heye. Dema ku gelekî tarî ye, reş e, em dibêjin çav çavan nabîne. Û di vê pirtûkê de jî dema borî bi kar aniye, çav çavan nedidît. Okey? Li derve baranekê hûr hûr dibarî, hûr hûr dibarî. Baranekê hûr hûr dibarî. Baranekê hûr hûr dibarî. Li derve dibarî, dibarî. Hûn dizanin barîn çi ye? Barîn ji bo baran, ji bo berf, ji bo teyrok ez dikarim bibêjim niha li bajarê min berf dibare, baran dibare û dema borî, dema boriye berdest yanî continuous dibarî, dibarî. Baranê bêhna erdê xweş kiribû. Erd, erd yanî ground e, ax e. Bêhna erdê, baranê bêhna erdê xweş kiribû. Ez dikarim bibêjim şampuanê bêhna porê min xweş kir. Baranê bêhna erdê xweş kiribû. Yanî ji erdê, ji axê bêhneke xweş dihat. Hmm, bêhneke xweş, bêhneke xweş dihat. Okey? Dın dın. Hin kesên ku dereng mayî gavên xwe bi lez diavêtin. Hin kesên ku dereng mayî, hin kesên ku dereng mayî gavên xwe bi lez diavêtin. Yanî ew zû zû diçûn. Ji ber ku ew dereng mane, baran hatiye, ew zû zû diçin. Gavên xwe bilez diavêt. Gav step e, step. Gav avêtin, to take a step, to make a step. Gav avêtin. Okay, this is to throw a step. Gav avêtin. Dibêje hin kesên ku dereng mayî gavên xwe bi lez diavêtin. Por û sermilkên sakoyên wan şil bûbûn. Por û sermilk, sermilk is this part, shoulder, okay? Sermilkên sakoyên wan, sako yanî çakêt e, palto ye. Sermilkên paltoyên wan, yanî ev der, Sermilkin sermilkên sakoyên wan şil bûbûn. Şilbûn, hûn dizanin dema ku baran diwarê em şil dibin. Niha porê min ne şil e, porê min ne şil e. Lê piştî dûşê porê min şil e. We fêm kiriye şil û ziwa, şil ziwa. Dibêje solên wan Ji ber baran û axê solên wan, pêlavên wan, solên wan, şekalên wa hemû eynî ne yanî şûz. Solên wan ji ber baran û axê di nav heriyê de mabûn. Solên wan ji ber baran û axê di nav heriyê de mabûn. Herî, herî peyveke nû ye ji bo we. Herî, dema ku baran tê, erd yanî ax dibê şil dibê û piştî ku ax şil dibê em dibêjin herî, bûye herî, made, herî made, made. mabûn. Gava li derî xistin û ketin hundirê malê, gava li derî xistin, li derî xistin to knock on the door. Gava li derî xistin û ketin hundirê malê, ketin hundirê malê. Jin û zarokên li salonê ku guhê xwe û laşê xwe dirêjî ber bi odeyê mêvan ber bi odeya mêvanan kiribûn xwe dan alîkî. Temam. Ev mirovên ku dereng mabûn ketin hundir. Ew hatin ketin hundir. Û dema ku ew ketin hundir, jinên ku û zarokên ku li ber dêrî bûn, li salonê bûn, xwe dan alîkî. Xwe dan alîkî û ew derbas bûn. Xwe dan alîkî ji bo mêvan derbas bibin. We fêm kir? Dibêje gava li dêrê xistin û ketin hundirê malê, jin û zarokên li salonê ku guhê xwe û laşê xwe dirêjî ber bi odeya mêvanan kiribûn, xwe dan alîkî ji bo ku mêvan derbas bibin. Hûn dizanin li vir mesele çi ye? Li vir malek heye, odeya mêvanan heye, Salon heye û derve. Dêrî li vir e, ode salon û odeya mêvan e. Mêvan ketin hundir û di odeya mêvanan de tenê mêr hene, mêr û mêvan. Jin û zarok li salonê rûdinên. Mêvan ketin hundir, jin û zarok li salonê bûn. Û ji bo ku mêvan derbas bibin, jina jin û zarokan xwe dan alîkî. Rê dan. Jinan û zarokan rê da wan mêvanan. We fêm kir? Ji bo ku derbas bibin. Piştre dîsa guhê xwe bel kirin. Guhê xwe belkirin yanî guhê xwe vekirin ji bo guhdarîkirinê. Guhê xwe bel kirin. Guhê xwe bel kirin ber bi odeya mêvanan ve. Ber bi odeya mêvanan ve guhê xwe bel kirin ber bi odeya mêvanan ve. Ji ber ku li odeya mêvanan Şakiro rûdinê û ew ê stranekê bibêjê. We fêm kir? Yanî hemû mêvan, hemû jin, hemû zarok ji bo Şakiro hatine. We fêm kir? Ez dîsa bixwînim û em dîsa binêrin ka çi heye çi tune ye. Baş e. Êvareke reş û tarî ber bi şêvê de diçû. Heyvê xuya nedikir û çav çavan nedidît. Li derve baraneke hûr hûr dibarî. Baranê bêhna erdê xweş kiribû. Yekcar ji dûr ve ewtîn û zurrîna kûçikan dihat. Hin kesên ku dereng mayî gavên xwe bi lez diavêtin. Por û sermilkên sakoyên wan şil bûbûn. Solên wan ji ber baran û axê di nav heriyê de mabûn. Gava li derê xistin û ketin hundirê malê, Jin û zarokên li salonê ku guhê xwe û laşê xwe dirêjî ber bi odeya mêvanan kiribûn, xwe dan alîkî ji bo ku mêvan derbas bibin. Piştre dîsa guhê xwe bel kirin, guhê xwe bel kirin ber bi odeya mêvanan ve. Li vir min hevokek ji bîr kiriye. Dibêje ji dûr ve hewtîn û zirrîna kûçikan dihat. Dema ku kûçik dibêjin hew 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 em dibêjin hewtîn yanî kûçik dihewitê. Zirrîn zirrîn piranî ji bo keran e. Ker dizirin. Dema ku ker dibêje oî oî Ker dizire, hewtîn ji bo kûçikan û zirîn ji bo keran. Baş e. Ez careke din jî bixwînim cara dawî baş guhdarî bikin. Baş guhdarî bikin. Êvareke reş û tarî ber bi şevê de diçû. Heyvê xuya nedikir û çav çavan nedidît. Li derve baraneke hûr hûr dibarî. Baranê bêhna erdê xweş kiribû. Yekcar ji dûr ve hewtîn û zirrîna kûçikan dihat. Hin kesên ku dereng mayî. gavên xwe bilez diavêtin. Por û sermilkên sakoyên wan şil bûbûn. Solên wan ji ber baran û axê di nav heriyê de mabûn. Gava li derî xistin û ketin hundirê malê, jin û zarokên li salonê guhê xwe û laşê xwe dirêjî ber bi odeya mêvanan kiribûn, xwe dan alîkî ji bo mêvan derbas bibin. Piştre dîsa guhê xwe bel kirin ber bi odeya mêvanan ve. Erê, mijara vê vîdeoyê paragrafa yekem ya vê pirtûkê bû. Erê min xwest bi we re parve bikim, min xwest hûn jî bi min re bixwînin. Beşeke gelekî piçûk be jî me bi hev re xwend. Û îro yekê sibatê ye, yekê sibatê ez dixwazim vê mehê zêdetir readingan bi we re bikim, em bi hev re pirtûkan bixwînin ka em binerin. Û gelek spas ji bo hatina we, ji bo temaşekirina we. Ez her tim, her tim bi dîtina we gelekî kêfxweş dibim. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de heta vîdeoyeke din bi xatirê we.